Navê Xwedê mezin û dilovan ez birê we Îsa Sedîq Çemankî Berwarî berbijêrê jimare du li ser lîsta 147 ya Komela Dadgerî Kurdistan Bazinê Duhok. Me şarezayî di biwarê peristariyê de û û di ragihandinê de û xwebexşiyê de û siyasetê de û di biwarê werzişê de heye. Bekaloriyos bi zanistê di erebî û îslamî û çendîn biwarname di biwarê avedankirina mirovî de heye. Xişk û birayê dengder, deyk û bavê hêja, xêzanê şehîda, fermanberê mandînenas, pale û cûtyar, hemî eşîretê devera Badînan, hemî texê civakî, paşeroja me ya destê me de. Ji bîr nekeyn, dengê me emanet in, stoyê me de. Pêtiviyer ser me dengê xwe bideyne kesanê dilsoz û karîger û şaraza û xwedê tirs. Hêjayan, bizanin paşeroja me dengê me ne heke we bivêt, Kurdistana xwe ava kin û gendeliyê û bêdadiyê nehêlin û çaksaziyê bizivrîne ve dê dengê xwe dene birayê xwe Îsay. Ez xwe dibînim mirovekê dilsoz û karîger û ev e qenciyeke Xwedê digel me kirî. Ka çawa ev e 26 sal e dilsoz û karîger im ed karê xwe de di nav dam û dezgehê saxlemiyê de û bi anehiya Xwedê dê hewl dem li ser yasaya maf û erkê nexweşî kar kem da bihête cêbecêkirin. Ev ca hilbijartin ya destê we de heke we bivêt guherînê bikin dê xizmeta hewe kem. Xwedê Kurdistana me parêzît û kesanê dilsoz ser bêxît.